Bi awayekî rastî jî yanî hatine girtin wek revandinê hatine girtin. Heya niha gelek serdan hatine kirin, gelek daxwaz ji bo berdana wan hatine kirin. Malbata wan eva bû çend car diçin serdanê wan yanî serlêdan dikin ku ji wan bibînin yan jî bi rêya telefonê bi wan re biaxivin. Heya niha hîne çarenûsa wan ne diyar e û hîne ne diyar e li ku ne. Ji ber ku carekê gotibûn li asayîşa giştî ne lê belê nehiştibûn ku malbat wan bibînin. Nehiştibûn ku em jî bi rêya telefonê bi wan re pêwendî çêbikin. Tenê agahiyê ku em dizanin gelek di tehqîqekî giran re derbas dibin. Yanî wisa lêpirsîn bi wan re çêdibe ema di derbarê çi de lêpirsîn çêdibe, ji bo çi lêpirsîn çêdibe, tuhmetî wan yanî tawanî wan çi ye. Heya niha jî ne asayîşa giştî ya Herêma Kurdistan û ne yanî ew cîhetên pêwendîdar yî ku vê kiryara kirine heta niha tiştek ji me re negotine. Tiştê ku em dizanin û em jê ekîd in ku tu tewanî wan ê qanûnî nîne. Ev meselekî siyasî ye, helwestekî siyasî ye li beramberî Rêveberiya Xweser û Partiya PYD. Ji ber ku evna bi awayekî fermî îqameyê wan heye li Hewlêrê, ev e bû zêdeyî 8 sal li herêmê jiyan dikin û yanî karê û barê xwe yê fermî dikin. Bi awayekî fermî agahdar hatiye kirin ku Cîhad Hesen nûnerê Rêveberiya Xweser ya Hewlêrê ye û nû dest bi karê xwe kiribû. Berî wê karekî din dikir. Wekû siyasetmedar kar dikir. Belam berî werê girtin teqrîben bi mehekê hatibû erkdarkirin wekû nûnerê Rêveberiya Xweser û xeberê ew kesanê ku girtine jê hebûye ku evna nûnerê me ne. Wekû din jî ez yanî tişta ku ez dizanim endamên PYD jî eva bû demeke yanî zêdeyî heşt heft heşt sal lêre li Hewlêr kar dikin. Û weko endamên PYD tên naskirin yanî. Yanî rastî jî niha ev ne bersivdayîna hêzên PDK û asayîşa giştî ji bo rewşa wan rastî jî mirov dike gumana yanî. Mirov dike gumana ku li ku ne, çawa ne yanî heta em îhtîmalekê datînin ku tiştek serê wan hatibe. Yan em yanî ji bo her îhtîmalê vekiriye. Heger yanî bikarîbana tenê ji me re bigotana bi awayê telefonê pê re biaxivin an jî bila malbat wana bibînê. Tiştekî wisa me nedigot. Me yê bi awayekî resmî me yê yanî tiştekî nîqaş heye, tiştekî çareserkirin heye me rê bi hev re nîqaş bikira, çareser bikira. Heya niha ji bo ku bersiv nadin û tiştekî ji bo wan nabêjin Mirov dikare bêje belkî nexweş bin, rewşa wan ne baş be, belkî hatibin revandin teslîmî hinek cîhetên dîtir bîbin. Yanî em nizanin. Gelek kesa niha mesela li ser torên civakî ev gotin jî tê kirin. Heya kîjan radeyê rast e em nizanin. Dibêjin belkî teslîmî Tirkiye kiribin, tawanekî bi vî awayî girtibin dest. Rastî jî yanî Ev siyaseta ku tê kirin siyasetekî ne rast e li beramberî dîplomat û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê ji ber ku yanî doza Rojavayê Kurdistanê li Başûr bi awayekî fermî kar tê meşandin, em wek nûnertiya Rojavayê Kurdistanê li Başûr em bi awayekî fermî ne kar û xebatê xwe li dervayî qanûn û yasayên herêmê me tu kar nekiriye. Heger Tiştekî wisa heye kesekî ji me re tu agahî nedaye. Yanî wê helbet hebe ji ber ku yanî pêwendî di her bûyerên ku di Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de dibin rastî jî bûyerên bi hev ve girêdayî ne. Ji ber ku dewleta Tirk pîlangeriyekî mezin li ser xaka Kurdistanê çêkiriye. Pîlangerî yanî pîlangerî bi her awayê dimeşîne. Yek êrîşkirina bi teknîkekî giran li ser qadên parastina medya, li ser çiyayên Başûrê Kurdistanê, êrîşa yanî hundir bajaran, valakirina bajaran, kuştina sivîlan, xerakirina xwezayê. Ev kiryar gelek pêş ketine vê dawiyê de. Pîlangeriya xwe li ser Rojavayê Kurdistanê hîn dewam e. Yanî herêma tampon nîqaş dike, gelek metirsiyên cidî ji bo dagirkirina ciyekî din yanî di rojeva Tirkiye de ye. Bi awayekî zextekê li ser hêzên Kurdistanî dixwaze bike, taybet bi rêya PDK dixwaze. Ev yanî hevkariyekê niha PDK di hevkariyê de ye bi vî awayî. Ji ber ku dewleta Tirk bi riya PDK dixwaze pîlangeriya xwe di hundir Başûrê Kurdistanê de bimeşîne yanî. Yanî niha kiryarên ku girtina nûnerên Rojavayê Kurdistanê, kiryarên bi hemû hêza xwe yê fîtne û fesadî di hundir Rojavayê Kurdistanê de bi riya hin kesayeta, bi riya hin kesayetên girêdayî Me Encumena Niştimanî Kurdî yanî ENKS bi hin wan riya gelek bûyerên cuda di hundir Rojavayê Kurdistanê de dimeşîne. Yanî ev bûyerên dawî yê ku derketine yê ku li hember diyaloga kurdî-kurdî li Rojavayê Kurdistanê sekinîne û hiştine ku ev diyalog niha were sekinandin. Ev ne hemû bi hev ve girêdayî ne. Plangeriya dewleta Tirk e. Yanî bi hemû awayê xwe Tirkiye dixwaze Diyaloga kurdî-kurdî di Rojavayê Kurdistanê de negihînê serî. Ji bo wê jî yanî ev xîtaba yanî wisa dijber, xîtaba ku nahêlê diyaloga kurdî bi ser bikeve, xîtaba ku û siyaset û kiryarên ku tên çêkirin yanî li dijî yekrêziya kurda ye. Bo wê jî yanî her bangewaziya me ew e ku Dev ji vê siyasetên dikevin xizmeta plangeriya dewleta Tirk berdin. Yanî bi rastî heya niha yanî ev kiryara revandina nûnerên me ne bi navê giştî desthilata Herêma Kurdistan hatiye kirin. Ji ber ku Rêveberiya Giştî ya Balafirgeha Hewlêrê daxuyanî da got xeberê me ji vê bûyerê nîne. Kesên bi vî rengî nehatine balafirgehê û me nedane girtin. Hêzên emnî yên di hundir balafirgehê de ji bi serê xwe kirine. Ew hêzên emnî jî em dizanin girêdayî partiya PDK ne. Yanî partiyên dîtir yên Başûrê Kurdistanê ne yanî ne di vê kiryarê de ne, ne şirîkê vê kiryarê ne. Ji bo wê jî yanî bangawaziya me ji hemû partiya heye. Ji YNK jî heye, ji Goran jî, ji Zehmet Kêşa. Hemû partiyên li Başûrê Kurdistan dizanin ku ew na ne parvekerê vê îşî ne û naxwazin. Ji ber ku em niha di herêma YNK de bi awayekî fermî kar û barê xwe yê dîplomasî dikin. Yekemîn nûnertiya Rojavayê Kurdistanê li vê herêmê hat vekirin. Ji bo wê tê xwestin ku helwestê wan jî bi awayekî zelal hebe. Heta niha tu helwest, helwest ji bo me gotine ema ji bo raya giştî negotine. Yanî ev e tê xwestin ji bo hemû partiyan ku bêjin ji bo ku yanî kî wisa ewqas mezin naxwazin. Tenê dixwazin Hevalên me werin berdan û siyasetekî bi vî rengî li beramberî me û li beramberî berjewendiya gelê Kurd neyê kirin.